سەرۆکی ئەنستیتوتیا کوردی لە پاریسێ دکتۆر کەندال نەزان دە هەفپەیڤینەکە تایبەتە لەگەل ڕووداوێ گۆ هەفکارە من ئالا شالی پێرە چێکرد دەبێژە وان لە فرەنسا کار و خەباتên gelekî baş ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê kirine ji bo ku rê li şerê Tirkiye li dijî Rojavayê Kurdistanê bigirin. Doktor Kendal Nezan got heta ku Şam mafên Kurdan nas neke ne Fransa ne Almanya û ne jî Amerîka wê hikûmeta Şamê nas nekin. Her wiha dibêje Fransa di warê dîplomasî de gelekî alîkariya Kurdan dike. Serokê Enstitûya Kurdî Dr. Kendal Nezan diyar kir ku derfeta Kurdan li Rojavayê Kurdistanê gelekî zêde ye. باور بکەم gelek xerîkin. Yani carî ewel ew bû ku Tirkiye ne şerî wan neke. Kewtunekê hebe û Fransa yarmetî bide bo Rojava ku dijî dronî Tirkiye yani o xeterî wan nêzîktir bike. Îcar êste Fransa û taradek Alman û yedin jî di devre dane ku ta ku mafî Kurd neyê nasîn, ta ku rêkewtunekê li beynî Kurd û Şam rejimî taze nebe, ew sankşinî yani ew cezayê ku li ser Sûriye hene sivik nabin. Îcar ewa destî wan da kaxizekî gerek mühîm e. Pêm waya Amerîka jî li gel Tirkiye gotûbêj dike. Îca dwarot şewa dibe yadî wextî ku taze û gorankarî rejim bû li gel İlham Ahmed hat mesafet kir. Got yekem tiştê giring e ve 3 mang berxwedan. Berxwedanên xwe bidin wezeke bigore. Ew de uzanin şer hewl dorî berî tişîn û dijgahê din û xeterî ew kirin. Îca wezeke nav 3 manga da zor gorî. O yani Kurd ve layê dîplomasî da serkevtû bin. O Fransa ve piştîvaniya wan bike, Fransa ve bike. Bu regayê Fransa Yekîtiya Ewropa jî zor devletê din vê bikin. Yani ve ihtimalekî baş heye ku Kurd karin mafê xwe li Rojava bistînin. Bi cureyekî federalî nebe jî yani sistemekî namerkezî. Tiştekî wa hebe ku mafê xwe dikarbin, mafê xwe, zimanê xwe, kültûrê xwe. Ew jî pêşkewtinekî gewre ye. Endamê Polîtbüroya Yekîtîn Niştimanî Kurdistan yenekê derbaz Kosret Resûl di hevpeyvînekê de ji bo Rûdawê got guhartinên mezin li navçeyê çê dibin û pêwîst e Kurd ji wê re amade bin. Dibêje li Sûriyê jî derfeteke gelekî baş ji bo Kurdan çêbûye lê heta niha tu garantiyek ji bo mafên Kurdan li Sûriyê tune ye. Derbaz Kosret Resûl dibêje eger Kurdên Sûrî yekgirtî bûn dikarin statûya niha biparêzin. لەسەر ڕۆژاوا هەردوو لامان خۆشبەختانە هەمان دیدگای هاوبەشمان هەیە و توانیمانە تا ڕادەیەک هەر ئێمە و هەم برادرانی پارتی کۆدەنجیەک لێوە دروست بکەین. ئێمە بە زەروری دەزانین کە کوردیە گرتوو بێ لەوێ و ئەگەر بێن سەیری ئەزمموی خۆمان بکەین ساڵی 91 و سەیری مێژوش بکەین هەر کاتێک کورد پەرتەوازە بۆ هیچ دەستکەوتەکی نەبووە. بۆیە ئێستا دەرفەتە کایتێ پێشەوە وەسیقەیەکەیە کە بۆ یەکەم جار لە سووریا دان پێدانان هەیە بە نەتەوەی کورد بتوانن ئەوە ئیستثمار بکەن. زەماناتیش نییە ینی ئەوە ئێمە دەبینین گریمانەیە بەڵام یەکگرتوو بن لەوانەیە زیاتر زامنی پاراستنی خۆیان بکەن و ئەو قەوارەی کە ئێستا بەڕێوەی دەبن بیپارێ.